koçber ji bajarê Reqayê zarokên xwe ji mirinê xilas kirin. Berê xwe dan bajarê Kobanê ta ku zarokê xwe li cihekî ewle bi cih bibin û wan biparêzin. Lê ji ber nexweşiyê, ji ber dorpêçê, ji ber zor û zehmetiya ku niha ev bajar tê re derbas dibe, zarokêkî heştmehî jiyana xwe dawî lê hat. Dayik vê yekê dibêje, Tenê zarokekî me hebû. Min dixwest jiyaneke xweş, jiyaneke bi ewle jê re qezenc bikim. Lê min nizanibû ku wê ji ber vê dorpêçê zarokê min jî ji dest min biçe. Dayika Xelîl xwediya êşa giran, xwediya barê giran wê niha ji me re behsa vê êşê bike. Destpêkê serê we sax be, Xwedê sebrekê bide we. Xelîl çi pirsgirêk vê re çîbû? Çend rojan nexweş bû? Bi çi rengî ev êşek derbas kir? Nexweşî xwe çar ne çar roj. Êvarekê jan da jan da me got çek nabe. Xetira berê wanî bû çek nabe. Me kir me bi ser Derman tune bû tiştê ku ew pê nexweş tune bû derman. Pêwîstî wî nikaribû pêk baniyana. Derman ne dermanekî ew hebû. Yala yala xaniyek em sê em sê jin em di xaniyekê de bûn. Dermanê ku we ji wan dixwastî li nexweşxaneyê nexweşî jî pir belav bûbûn. Yanî zarokê te jî nexweş ketibû ji ber ev dorpêça heyî û ava hana qirêj û qutbûna kerebê çiqas bandor vê sermê li Xelîl kir? Pir lê kir. Û bi zû de bi dermhatina pir lê kir. Bes serokê av li me xelibê baran barê û avê gemarê girî neket. Betanî kurê min giya bi gemarê bû. Wê çaxê de kurê min xweş ket. Kurê te ji serma re û ava ku derbasî vê nexweşxaneyê kevin û niha ketine nexweşxaneyê. Esas em ji wê de hatin serê ku zarê xwe zarê min nikom nizanbû ku kurê min kê vê derê nexweş bike vê bimire. Ketane. Xwedê ava pêxemberê we be. Encamê dorpêça li Kobanê ev in. Xelk zarokê xwe ji jiyana zehmet, ji jiyana zor û û zextê di bin destê çeteyan de xelas dike, tîne cihê bi ewle, lê ji ber ku ev cihê bi ewle Kobaniya dorpêçkirî ev bûye 25 roj in, sedemê nebûna derman, sedemê nebûna sotemeniyê, hiştiye ku êdî zarok dawî li jiyana wan were û ev koçberê ku niha di dibistanan de jiyan dikin her yekî êşegeke xwe bi hezaran êşeg dewam dike. Ji bo vê yekê jî ev dorpêça ku heyî her ku diçe bi xwe re metirsiyên mezin tîne.